Nêzîk 7000 berbijar hene di hilbijartinên Perlemana Iraqê de û piştî serkeftina wan wê hikûmetek nû bê dirustkirin û serokwezîr û serokekê nû destnîşan bikin. Ev wê bibin hilbijartinên yekem ji demê DAIŞ bi temamî ji Iraqê derket. Ev yek hêviyê dide gelê Iraqê ku rewş baştir bibe di bin desthilateka nû de. Lê gelek kes jî hene ku bêhêvî ne. Hindek dibêjin ku ew naxwazin deng bidin, ji ber ku ew bawer dikin sîstema wan gelekî gendel e û bi siyasetmedarên nû nayête guharîn. Rewşeka bêhêvî ye. Çi tiştek nayête guhartin. Ew kesên bi nav û deng in bi gendeliyê wê ser bikevin. Hindek berbijar dibêjin ku hilanîna siyasetmedarên kevin wê bibe rêya serekî ji bo pêwîstiyên gelê Iraqê bi cî bên, wekû kar, rewşa ewlehî û rewşa aborî. Ez dixwazim şerê li dijî gendeliyê dest pê bikim. Me zêde gendelî di nav parlemanê û hikûmetê de heye. Hindek şirovekar dibêjin di nav Iraqê de û li ser asta cîhanî hevpeymanî hatine guhertin û parlemana nû wê bi zehmet li ser hikûmeteka nû rêk kevin. Herdem rêberatiya Iraqê ne bi tenê pêdivî bi piştevaniya navxweyî heye, lê pêdivî bi piştevaniya navnetewî heye wekû ya Amerîka û Îranê ku her du hevalbendên Iraqê ne û dijberit yek in. Rewşa ewlehiyê renge di demê hilbijartinê de wê xurttir be ji ber gefin komelên çekdar dijî hilbijartina. Lê xwecihî dibêjin ku ew ji van gefan natirsin û ku ew niha zêdetir hest bi aramiyê dikin ji demê ku DAIŞ ji Iraqê hatiye derxistin.